Tevî vê daxuyaniyê jî li grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê li Efrînê ji doh ve dest bi helmeteke girtina welatiyên Efrînê kiriye, bi taybetî ew welatiyên ku beşdar bûbûn di vê xistina agirê Newrozê de, tevî ku li Efrînê Newroz hatibû qedexekirin lê welatiyên Kurd yên Efrînê nikarîbûn ku agirê Newrozê vê nexin ji ber ku ew fêr bûne divê her roja 20 Adarê agirê Newrozê vêxin Newroza xwe pîroz bikin ji ber vê yekê rastî îşkencedan û girtinê ji aliyê grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê hatiye. Li ser vê mijarê Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji bajarê Dortmund yê Almanya biriya Skypeê mêvanê min e birêz Dembaş. Destpêkê de Newroza te pîroz dikim. Berî her tiştî tevî ku îtîlaf daxuyaniyek derxistibû, tê de gotibû ku ew ji Newrozê fêr dibin ku ti carî sitem bi ser nakeve. Tevî wê yekê grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê li Efrînê îşkecandan û girtin derheqê welatiyên sivîl encam da. Nerîna we wekû îtîlafê helwesta we li ser vê yekê çi dibe? Beriya her tiştî cejna gelê Kurd Newrozê pîroz dikim her çar parçeyê Kurdistanê û bi taybet Efrîn û Şingal û Kerkûk. Bêguman ew kiryarê hay çêbûn li Efrînê cihê şermezariyê ye û em hinekî dişopênin û em danûstandinê dikin divê ev kiryara bê sekinandin. Helbet kes nikare agirê Newrozê dilê gelê Kurd de bisekinênê. Ne berê û ne jî niha jî ez bi wê baweriyê de me ew kiryarên ku îro derheqa gelê me di Efrînê de bûyî kiryarên çewt in, ti carî nikarin agirê Newrozê di gelê Efrînê de bikujin û we dît jî ew dîmenên serê banê gundên Efrînê evana diyar dike agirê Newrozê wê tim geş û hildê û ev ewrê tarî li ser Efrînê û gelê Kurd behwerim wê herê û ev kiryarên çewt ê ku bi rastî jî Îtîlaf şermezar dike û wek weke diyar kir. Baş e birêz yanî di daxuyaniyekê de ji ber çi Îtîlaf van kiryaran şermezar nake bi taybetî qedexekirina Newrozê û binpêkirinên ku li Efrînê çêbibûn ji ber çi bi daxuyaniyekê nehate şermezarkirin ji aliyê Îtîlafa Opozisyonê ve? Ew tevî em dişopênin ji ber ku daxuyaniyê ku çêbê divê gelek ciha de jî bê kirin. Helbet kiryarên ku hatin danîn emana dişopênin vê sibê û duho jî em dişopênin bi hemû awa ku ev kiryar divê bên sekinandin û şermezar bibin. Bi rastî jî ewana jî şermezar dikin wek we diyar kir îro em helwesta siyasî wek Îtîlaf Baş li gorî şopandina we berî ku ez helwesta we ya siyasî bizanibim li baş li gorî şopandina we kerem bike. Ji ber ew tiştê ku dibin hêzên çekdar ne hemû dibin sîwana Îtîlafê de. Helwesta Îtîlafê ya siyasî wek sîwanek siyasî bi erêkbûna Newrozê ne daxuyanî derke. Min min jî gotinek pêşkêş kir wek çawa Serokê Îtîlafê bi helkeftina şoreşa Sûrî me jî gotina xwe pêşkêş kir û roja Newrozê rojeke fermî ye ji bonî etlê yanî. Ewana kiryarên ku dibin hinek hêzên çekdar hene ne dibin sîwana Îtîlafê de ne hûn dizanin yanî îro mesela Efrînê ne hemû tiştê hêzên çekdar di hundirê Îtîlafê lê tiştê destê me digihîyê de wek rola me heye wek em karibin em destê xwe digihênê de û dengê xwe digihênê û em dişopênin û em şermezar dikin. Wan hûn dizanin îro qonaxa Efrînê ne qonaxa Îtîlafê tenê ye wek hûn dizanin yanî lê xelkê me yê Îtîlafê hemû bi tevayî daxuyaniya helwesta Îtîlafê zelal bû di daxuyaniya wê de û di armanc û hêviyê wê de yanî lê kiryarên ku dibin bêguman Kiryarên dijî kurdatiyê, dijî însaniyê û mirovatiyê, dijî azadiya şoreşa Sûrî ne. Baş e birêz, min jî negot ku ew grûp ser bi îtîlafê ne lê ser bi opozisyonê ve ne. Helbet opozisyon jî ne hemû îtîlaf e. Lê mebesta min ew e yanî hûn navenda we ya sereke jî li Tirkiyê dimîne. Tirkiye jî wekû welatekî piştevan ji opozisyonê re, ji îtîlafê re tê naskirin. Yanî beriya salekê dema ku Efrîn kete bin destê ertêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên ser bi wê ve, Peykerê Kawayê Hesinkar ku weke simbola Kurdan tê naskirin li Efrînê hate têkdan. Niha jî êrîş li ser welatiyên sivîl li Efrînê ji ber vêxistina agirê Newrozê tê kirin. Di wê dewê de ez bêjim heman gotin, heman helwesta we hebû weko îtîlafa opozisyonê. Yanî hûn hewl didin dengê van kesan binpêkariyan bigînin kîjan alî? Ji ber çi bersiv nehatiye dayîn yan jî ew kes nehatine sizadan û ew yanî ew binpêkirin têne dûbarekirin ku li dijî kurdayetiyê ye, li dijî sembolên kurdayetiyê ne. Me wek min got yanî ew kiryarê dibin di hemû asta de em digihin hemû dera. Çi tiştê destê me digihê de em şermezar dikin û dibêjin ev tiştekî dijî mirovatiyê ye. Û ez bawer im jî yanî em gelekî xemgîn in dema îro li Efrînê çêdibe û çi. Pekerê Kawayê Hesinker hat hilhanîn. Evane bi rastî evna dîn û dijî mirovatiyê ye. Evane kes nikare agirê Newrozê û hebûna Newrozê di gelê Kurd de bikuje. Yanî çiqas zilm û zorî bimîne evana sedê sala ye nikarîbûn agirê Newrozê û daxwaziya Newrozê ji bo gelê Kurd hilêne. Evana di bawer min ewreke wê herê wê Efrîn vegerê wê Efrîn azadiya xwe û Newroza xwe bi geşî bike. Wek hûn dizanin jî em hemû hewldanê xwe dikin. Yanî îro derfetên dest me de wek Îtîlaf weke Encumana Kurdî em karin hemû tiştî dengê xwe digeyn û bi mêranî û bê tirs jî û em dibêjin kesên xwedî biryar jî ev tiştê we ne rast in û evana plan in û evana guhertina demografî ji bo Kurdistana Sûrî û bi taybet Efrîna ma ya got dilê Kurdistana Sûrîye evana hesabê kesî nake lê hûn dizanin gelek cara şert û mercê siyasî li ser serê Efrînê şert û mercên devdewletî bûn û ev planên got îro li hemberî Sûrîye tevayî û bi taybet Bakurê Sûrîye û Efrînê îro qonaxa dewlî ye îro lê em ew Kurd Tiştê ji dest me tê em hewldanê dikin û dilê me bi Efrînê re ye û em tu carî serê xwe natewênin ji planê ku dixwazin ser Efrînê çi Efrîn çi Qamişlo çi Kobanê çi Dêrik û Efrîn û Amûd û Hesekê ev hemû Kurdistana Sûriye kes nikare vê dîrokê ji mêjiyê gelê Kurd bike û Kurdistana Sûrî beşeke ji beşê Sûriye ye û Sûriye ye bê Kurda û bê gelê Kurd ne mumkin e Sûriyeke nû federal û avhevî ava bibe. Baş e, birêz te jî amaje kir hûn dengê xwe digihînin aliyên peywendîdar yan jî welatên bi biryar, kesên bi biryar di mesela Sûriyê de, di mesela Efrînê de, di mesela Kurdan de li Sûriyê bi giştî hûn dengê xwe digihînin hikûmeta Tirkiyê bersiva wan ji we re çi ye? Bi taybetî di mesela Efrînê de eger em behs bikin. Tiştê ez wek di îtîlafê em wek di îtîlafê beşê kurdî namek jî me rê kir ji bo serokatiya îtîlafê û ez jî bi serokê îtîlafê û kesên çekdarên hundirê îtîlafê de me kir ewana di riya xwe re di Tirkiya re diaxivin û va gazin û hêvî û rexin û protesto ma digihênin Tirkiyeyê. Em hemû asta dişuxulin çi di asta hundirê îtîlafê çi di asta navdewletî û dîtinê me yên navdewletî de em vê heqîqetê Efrîn di xêza ewil de ye, dîtina ewil de ye, di gotinê ewil de ye, di hemû civînê me yê di go kesên ku em di çi Fransî bin, çi Elman bin, çi Brêtanî bin, çi Emerîkî bin. Baş e, di axaftina xwe de te ameje kir, te got ev tiştê ku li Efrînê çêdibe ewrek e wê derbas bibe. Yanî ev gotina te tenê geşbîniyek e yan jî tu soz hatine dayîn ku rewşa Efrînê asayî be, baştir bibe, ev zilma ku li Efrînê tê kirin bi dawî bibe? Ez wê bawerî me kes nikare ku gelê Kurd bitewêne û bi taybet Efrîn û gelê Efrînê ber xwe dide û ez bawer im ev kiriya ro bi ro dinya tev ser Efrînê diaxive yanî îro Amerîka hemû Fransa Elmanya hemû dibînin ev kiryarên dondrê Efrînê ye dijî mirovatiyê dijî însaniyetê ye û ez bawer im jî îro gelek plan li ser serê me hene xwişka Narîn got dengê xwe bidê ber ku gelek îro êrîş dibe li ser me em rola xwe ya Kurdatiyê berî her tiştî Di hundirê îtîlafê dibin wek çawa dîtinê me yê di Anadolu de hatin guhertin û îro li ser Facebooka kesê bi kîn tavêjê me dîtinê me zelal in vekirî îro li Dortmundê helwesta me ev e û li Stenbolê ev e û li Erbîlê û li hemû dinyayê mewqifê me yê kurdatî beriya her tiştî ye lê îro ev kesên êrîş dikin in û gotinê me diguherênin îro Kurdistana Sûriyeyê Efrîn dilê Kurdistana Sûriyeyê kes nikare vêna biguherêne di hundirê me de û armancê me de lê şert û mercê siyasî û dinyayê ev in ê ku em kar û xebatê dikin. Û ew kesên ku îro gotina diguherênin ser dibêjin Şemal el Iraq, ez ti carî nabêjim Şemal el Iraq, Kurdistana Iraqê ye, Qamişlo ye û ala Kurdistanê bişkere di di bîroya me de û dîtinê me de vekirî û avakirî ye. Kes nikare ala Kurdî di hundirê îtîlafê, di bîroya îtîlafa Kurdî, Meclisa Kurdî di hundirê îtîlafê de bitewêne. Evanana daxwaza me ye. Gelê Kurd netewa di dûwa ye. Gelê Kurd gelekî di xaka xwe ye wek milet, wek erd li ser xaka xwe li Kurdistana Sûriyeyê ti plan û ti hêvî nikarin Kurdistana Sûrî ji rakin û bi taybet Efrîn. Ne mumkin e Kurdistana Sûrî ava bê bê Efrîn.